چکدارên hetaşê Heyet Tehrîrê Şam çûne Laziqiyê û çûne ser gora serokê berê Sûrî Hafız el-Esed gor şewitandin. Gora Hafız el-Esed li bajarê Qerdaha ye. Qerdaha girêdayî Laziqiyê ye. Hûn ên ha vîdeoya şewitandina wê gorê li ser ekranên Rûdawê bibînin. Li kêleka gora Hafız el-Esed, gora kurê wî Basıl el-Esed jî heye. Dihate plankirin ku ew li şûna yanî Basıl el-Esed li şûna bavê xwe biba serokê Sûrî lê di sala 1994 da bi qezayeke bûyereke trafîkê de miribû. Partiya El-Beas bînin bîra we 61 salan û malbata Esed yanî Hafız el-Esed û kurê wî Beşar el-Esed jî 53 salan Sûrî hukm kiribûn. Bibînin ka ew çekdarên hetaşê çawa gora Hafız el-Esed û Basıl el-Esed kurê wî dişewtînin ser ekranê hûn ên ha temaşa bikin. Bînin ka vîdeo. الله أكبر اقتحام قبر المقبور ev çekdarên hetaşê ne li Qerdaha li bajarokê Qerdaha li wê derê gora serokê berê Sûrî Hafız el-Esed û kurê wî Basıl el-Esed hebûn lê hûn dibînin êdî tiştek nemaye hemû ji aliyê çekdaran ve hatiye şewtandin. Ew gor berê weke mezargehekê bû. Xelk diçû ziyareta wan goran dikirin. Her du goran dî pir pîroz dihatin dîtin. Hem gora serokê Sûrî berê yani yê berê Hafız Esed hem jî kurê wî Basıl el-Esed êdî hûn dibînin çi anîne serê wan her du gor. المجاهدون الآن يحرقون ضريحه الكلب. لعنه الله. الله أكبر اقتحام قبر المقبور المجرم الطاغوت الدكتاتور حافظ الأسد لعنه الله. الله أكبر ولله الحمد. المجاهدون الآن يحرقون ضريحه الكلب. الله أكبر اقتحام. Dem ser mijareke din temaşevanên hêja di van rojên gelekî hestiyar û hessas da divê Kurd çi bikin. Qedera Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê di van mehên bê de diyar dibe. Eger vê fersenda dîrokî bi kar neynin, mafê xwe nestînin, êdî ew ê heta poşman bibin bawer bikin. Divê Kurd bi nasnameya xwe ya Kurdî û Kurdistanî biçin Şamê û dest bi danûstandinan bikin. Êdî dev ji wan gotin û navên dûrî Kurdî û Kurdistanî jî berdin. Kurdin û roj avayê Kurdistanê jî beşeke ji Kurdistana mezin. Erebên ku li Sûriyeyê ne yanî mecbûr bikin ku vê yekê qebûl bikin. Hem enek hese ji wan re dibêjim hem jî ji Hesedê re vê yekê dibêjim divê çavên xwe baş vekin, guhên xwe baş vekin şiyar bin. Çima vê yekê dibêjim ji ber ku êdî nexşeyeke nû ji Sûrî re têdayîn yanî çarenivîsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê qedera wan di vê nexşeya nû ya Sûrî de diyar dibe. Berdewam dikim çekdarên opozisyona Sûriyê piştî ku min biç kontrol kirin gihîştine sînorê kantona Kobanê û dest bi toparana gundan dikin. Vê êvarê çekdaran gundên zor miğar Munîr Ehmed şiyûxa jorîn ên li Rojavayê bajarê Kobanê toparan kirin nêzîkî sînorin. Ev jî dîmenên wê toparanê ne. Ev jî Reqayê droneke çekdaran navenda bajarê Reqayê toparan kir Murabba el-Emnî jî re dibêjin. Ev jî dîmenên toparana Murabba el-Emnî ne ku li nava bajarê Reqayê bû Murabba el-Emnî ew jî hat tê toparan kirin dîmenên wê toparanê ne. Hûn li pişt min grafîkekê dibînin
چما ما اف گرافیک جوارانی سرکرانه جبر کنها انیه که نو هاتی آوا کرن بناوه انیه کردستان سوریه تازه آوا بویه جبر چه آوا بویه جبر وان پیشاتین داویین کل روز آوای کردستان و سوری چید بون هاتی آوا کرن به تایبتی پشتی حشتی و مایه پشتی که رژیم اسد تکچو و اسد رویا موسکو پروگرام که سیاسی دستورک آماده کریه و انیانو پروگرام گلکی دریجه لگلکی گرینگجی هنک خالین و ما جوارا آنین سر اکرانی هونه ببینن چنه مثلا اف انیانو چت خوازه کردستان سوری پرچه که کردستان مزنه الگورا دستور پروگرام و انیه هریما کردستان سوری وره آوا کرن سوریه ولاتکی فدراله دین و دولت جهف وره جدا کرن لسوریه همو مافین گل کرد ین هبن کو لگورا دستوری و ورم پاراستن هریما کردستان سوری و دناوا سینور سوری ده به کسایتیه که کردی سوریا سربخواه به و جبو هر پروژه که سیاسی دوی وکا بنگه که ورا گرتن اف انی هر وها دویجه ناسنامه چاندی دیروکی و جواکی یا کردی لسوری دوی ورا پاراستن زمان کردی لسوری الکیلکا زمان عربی جی زمانکی فرمینه